Ku Xweda dixwaze bide min û bide te. Gotina ku her mirovekî bawermend gerek li ser wê got jiyana xwe ava bike, li ser wê gotinê heyata xwe ava bike. Elaqeta xwe bi Xwedê re, elaqeta xwe bi mirovên derdora xwe re li ser gotina Xwedê ava bike. Çima? Ber ku Mesîh dibêje, Eger hûn rast ji min hez dikin, hûn ê emrê min bi cî bînin. Eger rast ji Mesîh hez dikî, emrê Mesîh bi cî bîne. Ev nîşana hezkirina te ji wî re ye. Nîşana hezkirina te ji wî re tu emrê wî bi cî tînî. Nîşana hezkirina te ji wî re tu ji birayên xwe hez dikî, tu ji xwişka xwe hez dikî, tu ji mirovên derdora xwe hez dikî. Amîn. Aleluya. Ayetên hene ez ê bixwînim ji Încîla Metta beşa hefta. Sê ayet, çar ayet in ji 21ê heyanê 23 ez ê bixwînim. Xwedan Îsa Mesîh li vê derê van gotina dibêjê. Ji kê re dibêjê? Ji mirovên ku li wê derê ne dibîsin. Dibêjê ne her kesê ku ji min re dibêjê ya Xudan, ya Xudan ew ê têkevê Padişahiya Ezmanan de. Lê ew ê ku viyan, îradet, Bavê min ê Ezmanan cî bîne. Kî? Ew ê ku daxwazî, viyan, îradet, be, dibêje çi dibê, Belillezî yef'el îradet ebî lezî fis-semawat. Ew in yê ku yê derbasî padişahiya ezmanan dibin. Temam dikê. Lê pir hene yê bêjin me ne wê di wê rojê de bêjin ya Xudan ya Xudan me ne me bi navê te pêxembertî kir. Me bi navê te Rihên xerab derxistin û bi navê te me gelek keramet çêkirin, me gelek mucîze çêkirin. Mesîh dibêje, Di wê demê de ez ê ji wan re bidim xuyakirin, ez qet we nas nakim. Çi musîbet ev e? Mesîh dibêje, Ez ê ji wan re bidim xuyakirin, ez ê bêjim, ez qet we nas nakim. Çima? Tewa temam dike dibêje, Ez ê ji wan re bêjim, ji dûr min herin, hey mirovên xerab yê ku xerabiyê çêdikin. Xweda dixwaze îro gotinekê bidê me bi navê bi vî navê hanê ji bîr neke. Xweda dixwaze ji te re bêje ji derve hikûm neke. Yanî te tiştek dîtî ji derve de hikûm neke. Ji derve de li ser wî tiştî hikûm neke. Gotineke heye dibêje li ser pirtûkê hikûm neke ji navê wê an ji xweşikbûna wê pirtûkê, ji xweşikbûna wê kitêbê de ji derve de hikûm neke heke ev ê kitêbeke xweş bê an ne xweş bê, kitêbeke feyde bê an ne feyde bê. Ji derve de hikûm neke. Em di jiyanekê de dijîn, jiyaneke tije ye ji zehmetiyan, tije ye ji tengasiyan, tije ye ji xerabiyê, ji zilmîtiyê, ji êşekan, ji tilpekiyan, etherat. Tije ye ji mirovan û ji ber ku tije ye ji mirovan, tije ye ji fikiran, ji wan kesê ê ku her yek fikrekî wî heye, her yek nerîneke wî heye, em di jiyaneke bi vî rengî de dijîn. Jiyaneke ji her tiştî tijî ye. Ji ber vê yeka hanê însan bi hewce ye ji bo ku jiyana xwe karîbê berdewam bike, yestemir fî heyatî, bi hewce ye bi hewceyî têkiliya ye, elaqat. Bi hewce ye ku elaqat di navbera wî û mirovên din de hebin, têkilî di navbera wî û mirovên din de hebin ji bo karîbê vê jiyanê berdewam bike. Ji ber ku jiyan bê têkiliyan însan nikare wê jiyanê derbas bike. Di jiyanê de gelek tişt tişte tên xwestin. Têkilî gerek te ne, eleqat gerek te ne, dadkarî bê mesûliyatê xwe pêk bînê, bi cî bînê, di karê xwe bigîne serî. Eleqatê te bi mirovan re tune bin, tu nikarî kar bikî. Tu nikarî bijî, di di tarekê de bê, di harekê de bê, tu nikarî ku cîranê te tune bin an jî ku cîranê te ji te hez nekin, têkiliya di navbera te û wa de têkiliyek ne xweş bê, ne paqij bê, tu nikarî di wir de bimînî. Gotinek hebû, timî me digot, me digot mal bi cîranê xwe arzan û biha dibe. Kî ne cîranê te? Cîranê te çiqasî qenc in, hew qeysê mala te biha dibe. Cîranê te xerab bin, bawer bike mala te nehêje yek dixwîr. Têkilî ji bo însan, ji bo berdewamiya jiyanê gelekî têkilî jê re muhim in, girîng in. Ji ber vê yeka hene û ji ber ku di vê jiyanê de gelek fikir hene, gelek armanc, ehdaf hene, însan gereka gereka nas bê. Ê ku tê têkiliyê pê re ava bike, elaqetekê pê re çêbike kî ye? Çawa difikirê? Bi mirovên din re têkiliya wî bi wan re çawa ye? Ji ber ku têkiliya wî bi mirovên din re xerab bê, yê bi te re rind nebê. Wek ku bi wan re xerab e, bi te re jî xerab e. Gerek e ev însanê hanê nas bikî. Gerek e tu nas bikî ev însanê hanê têkiliya wî bi mirovên din re çawa ye, ev însanê hanê çawa ye. Ji bo dikarîbî jiyana xwe derbas bikî, tu bi hewceyî wan têkiliyayî, têkiliyên ê paqij, têkiliyên zelal, têkiliyên ê ku li ser hezkirinê hatine avakirin, li ser rastiyê, li ser dadmendiyê, li ser edaletê, têkiliyê ê ku tu zanî ew têkiliyê ew têkiliyê pak, ew têkiliyê li gor daxwaziya Xwedê tên avakirin. Tu bi hewceyî vî rengê têkiliyayî. Lê ew têkiliyê ê zihêr. Têkiliyê ê xerab. Têkiliyê ê ku ne li ser hezkirinê, ne li ser gotina Xwedê hatine avakirin, ew têkiliyê em ji wan re dibêjin têkiliyên zihêr, têkiliyên jehrî, eleqat samî. Ew têkilî heger tê tê vî rengê hanê têkiliyekê bi kesekî re ava bike, ew têkiliya hanê têkiliyeke ku dihêlê ew însan bi bedenê de sax e lê bi rihê xwe miriye. Di beden bi bedena xwe sax e, di nav di nav me de ye, diçê û tê ye, kar dike lê bi rihê xwe mirî ye, bi fikrê xwe mirî ye. Çima? Di têkiliyekê de ew têkiliya hanê têkiliyeke her tiştê xerab tê de ye. Hemû rengê xerabiyê tê de hene. Tê çawa karîbî jiyana xwe berdewam bikî ku têkiliya tu tê de yî an jî tu bi vî rengê henê têkiliyê bi mirovan re dikî. Tu nikarî jiyana xwe berdewam bikî û tu nahêlê yê bi te re jî têkiliya xwe berdewam bike. Têkiliyeke zihêr e. Te dikujê û wan jî dikujê. Hûn tu û wî ew kesê bi te re. Tu wan kesî ê bi xwe re, ev ê got wê têkiliyê bi wan re ava dike têkiliya zihêrê, hûn her du ji wê zihêrê vedixwin. Hûn her du dimirin, roj bi roj hûn her du dimirin. Ji ber vê ye em bi hewce ne ku têkilîna bi hev re ava bikin, têkilîne zelal bin, xuyayî bin, têkilîne li ser bingehê ku Xwedê dane me, li ser wa ava bikin. Mesîh ji wan kesê hanê re got ku ez qet we nas nakim. Çima? Ji wan re got ku hûn mirovnî xerab in, hûn xerabiyê dikin. Çima? Çima ji wan re got hûn mirovnî xerab in û hûn xerabiyê dikin? Ji ber ku destpêkê de dibêjê, Kî ne yê derbasî Padşahiya Ezmanan bibin? Tenê ew ê ê ku daxwaziya Xudan bin. Tenê ew ê ê ku wan têkiliya ava dikin li ser gotina Xwedê. Mesîh dibêje, Eger hûn ji min hez dikin, hûn ê emrê min bi cî bînin. Gelo di têkiliya xwe de bi mirovan re tu emrê Xweda bi cî tînî? Wek ku Xweda ji te dixwazê tu wilo dikê, wek ku Xweda gote te tu wilo dikê, ji hev û din hez bikin. Wek ku tu ji xwe re hez dikê, ji birayê xwe re jî hez Tu bi vî rengê hanê têkiliyê bi mirovan re ava dikê, lê wek ku tu dixwazî, wek ku bi çi rengî tu wan têkiliyê wan eleqa te ava dikê. Mesîh ji wan re got, Hûn mirovnî xerab in, ji ber ku hûn xerabiyê dikin. Ev gotin ji wan re got, Wa bi vî navî ban wa kir, ji ber ku ne daxwaziya xwe dikin, daxwaziya xwe dikin. Daxwaziya wa a wa ye. Riya ku lê digerin, riya wan e, ne riya Xwedê ye. Emrê xwe bi cî tînin, ne emrê Xwedê bi cî tînin. Ji ber vê yekê Mesîh ji wan re got, Hûn mirovnî xerab in, ji ber ku hûn xerabiyê dikin, hûn ne daxwaziya Xwedan dikin. Ji bo tu jiyana xwe berdewam bikî û tu jiyana xwe ava bikî, tu bi hewceyî wa têkiliyayî, wa eleqatayî, ew têkiliyê li ser gotina Xwedê tên avakirin, da ku tu û yê din hûn feydê bikin, hûn feydê bibîn, hûn vehesiyê bibînin, hûn aştiyê bibînin, hûn xweşiyê bibînin. Ne têkiliya zihêr, têkiliyeke ku têkiliyeke hezkirin bê, bi hezkirin ava bûbê, bi bi gotina Xwedê ava bûbê. Tu bi hewceyî bi mirovên din re vî rengê têkiliyê ava bikî û yên bi yên din jî gerek e bi vî rengî têkiliyê bi te re ava bikin. Ji her du terefan de. Da ku hûn karîbin wê jiyanê, jiyana ku Xweda ji te re dixwaze, hûn karîbin bi hev re derbas bikin. Lê musîbet di ku derê de ye? Musîbet di duwa berûka de ye. Zanî çi yanî berûk? Berûk yanî qîna. Musîbet di berûka de ye, di wa eqliya me de ye. Ji ber ku heger ti ew însan bi, ew însanê ê ku dema dema ku. Mirovekî re bê, tu bi rûçkekî li ber wî tê xuyakirin û dema ku tu ji ber wî diçê rûçkekî din derdikeve. Tu wî tu wê berûkê ji xwe dikê. Dema ku tu ji ber wan mirovan derdikevî tu wê berûkê ji xwe dikê danê alîkî û tu rûçkê xwe yî rastî derdikevî. Heger tu ew mirov bê, dema ku tu tu bi şexsekî re bê, dema ku tu pê re bê, tu devlikenî, tu mirovekî dilbirehmî, tu mirovekî xweş û pîroz bi mirovan re didê û distênê, bi wî mirovî re didê û distênê, tu bi vî rûçkê herê derdikevê pêşiyanî. Lê piştî ku ji cem te diçê an jî tu ji ba wî na derdikevê, tu dibê tu tê guhertin, tu dibê gurek. Ew gurê êgo digerê çawa yê xenîmeta xwe, ferîseta xwe parçe parçe bike. Tê guhertin çima? Ji ber ku berûk heye. Musîbet di wê berûkê de ye. Musîbet di wan mirova de ye, ew mirovê êgo gelek berûkê wan hene, gelek eqnîyê wan hene. Di her ciyekî de rajiniyekî li xwe dikin ê ji bo wî ciyê, ê ji bo wê wexta hanê munasib e. Gelek hene wilo. Mesîh dema ku got, Ne her kesên ku van dikin ya Xudan, ya Xudan dikevin padşahiya ezmanan de. Ew kesê hanê ê ku bawermend bûn ji Mesîh re digotin, Em bawermend in, bi navê te me pêxembertî kir. Bi navê te me merhên xerab derxistin. Me bi navê te ban dikir, em derdiketin şara û me bi navê te ban dikir, me mizgînî bela dikir, bi navê te me tişt dikirin. Me bi navê te mucîze dikirin. Lê di wê demê de we berûk li xwe kiribû. Piştî ku kar xelas bû, civîn xelas bû, me ew berûk ji xwe kir. Û berûka rastî me li xwe kir. An ji mûçikê me yê rastî derket. Heger te ev însan bê, ti carî kesek nikare têkiliyeke pîroz bi te re ava bike. Ti carî tu nikarî jiyana xwe bi xweşî derbas bikî. Têkiliyeke zihêr di navbera xwe û mirovan de ava dike. Tu ji wê zihêrê vedixwî û ew jî ji wê zihêrê vedixwe. Tu xwe dikujî û tu wan jî dikujî. Xudan dixwazî tu wan bi rûka bavêjî û tu bi rûçkê xwe yê rastî derkevî û dibêjî ya Xudan min biguheriya. Ez dixwazim emrê te bi cî bînim. Ez dixwazim daxwaziyê te, meşîeta te, bi fikrê te ez jiyana xwe derbas bikim. Bi vî rengê hatê gereka tu derbas bikî. Ji ber vê yeka hene. Wexta ku tê têkiliyekê kesekê re ava bikî, li ser ê derve, li ser sûretê derve hukm neke. Li ser wî mirovê hanê hukm neke li ser ji sûretê derve de heya ku tu hundirê wî nas bikî. Gotinek hebû timî digotin digot ma tu filan kes nas dikî? Dibê erê ez wî nas dikim. Dibê ma te rojên pê re derbas kirine, te te jiyanek pê re derbas kiriye? Dibê na, dibê na xwe tu wî nas nake. Yanî te wî tecrûbe kiriye, te wî îxtîbar kiriye, te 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 muaşera wî kiriye. Na muaşera wî nekir. Na xwe hîn wî nas nekir. Yanî hîn te hundirê wî nas nekiriye. Gelek mirov ji derve de em wa dibînin gelekî xweş in, gelekî xweşik in, gelekî pîroz in, gelekî hêja ne. Dema ku ji wê derê ve tên tu dibê dawê belediyê ji wê derê de hat. Îşik didin. Lê dema ku te nêzîkî wa dibê, dema ku tu hînekî wana difirkînî çi çê dibê? Ew gemar derdikeve. Gemar derdikeve. Carê dima ba me digotin digot filan mirovê hanê serê xwe naşo. Çawa serê xwe naşo? Dibê wexta ku tu li ser çermê wî destê xwe wilo bikî fetlînok derdikeve. Çi yanî fetlî? Yanî gemar wilo dibin gilok. Gelek mirov wilo hene. Pak tên xuyakirin. Lê dema ku tu muaşera wana dikê tu dibînê ku medenê wan derket. Medenê wan derket. Pêva pîroz ji me re dibêje dibê hûn hûn eyqûnetil Mesîh in. Çawa yanî? Yanî wexta ku tu radijê telefona xwe. Tu dixwazî tu tu WhatsAppê vekê. Tu pêl sûretê WhatsApp dikê. Wexta ku tu pêl sûretê WhatsApp dikê WhatsApp vedibe. Wexta ku însan yê werê muaşerata bikê gerek Mesîh derkeve. Ne gerek Usama derkeve. Ne gerek Mihemed derkeve. Ne gerek Cuzeyr derkeve. Gerek Mesîh derkeve. Dêwa pîroz dibêje dibe ku dibê hûn bêhna Mesîhê xweş in. Bi vî rengî hanî wexta ku tê têkiliyekê bi kesekî re ava bike gerek ev bêhn derkeve. Gerek Mesîh nas bike di ya te. Gerek Mesîh di te de bibîne. Di vê têkiliyê de gerek bêhna Mesîh bibîne. Gerek Mesîh bibîne, dengê Mesîh bibîse. Bi vî rengî hanê wexta ku tu têkiliyê ava bike tê tê jiyaneke gelekî hêja derbas bike. Bala xwe bidin cî re Yuhenna beşa yekê ayeta 11. Dibêje Mesîh ji bo gelê xwe hat. Ca elî xasetî. Lê gelê wî ew qebûl nekirin. Yanî ne tenê serek û dîndarê cihûwan wî qebûl nekirin, lê belê malbata wî yê bedenî, malbata wî wî qebûl nekirin. Ji ber ku hîn ne bawermend bûn. Heya ku ne bawermend bû wî qebûl nedikirin, wî refd dikirin. Û a hîn jê yan musîbeta hîn jê mestir, ew kesê hanê ê ku jê re gotin tu Xwedayê me yî, em baweriyê bi te tînin û li dû wî çûn, li gelek jiya dû wî çûn û van dikirin û jêr dikirin hêlehêl. Dawiyê de Mesîh li ser wana got ku ez we nas nakim. Ez qet we nas nakim. Hûn mirovî xerab in û hûn xerabiyê dikin. Hûn ne daxwaziya me dikin. Hûn daxwaziya xwe dikin. Hûn bi fikrê xwe jiyan dikin. Hûn daxwaziya xwe dixwazin. Hûn rêka xwe dixwazin, ne a min. Hûn emrê xwe bi cî tênin, ne emrê min bi cî tênin. Mesîh li ser wan wilo got, Kî hûn ew? Ew in ew kesê hanê ê ku di gotinê de em me bawerî bi te aniye, em em zarokê te ne, em bawermendê te ne. Û îro gelek ji wan hene. Gelek. Wexta dê ku bigerî, tu muaşerê bikê tê geleka ji wan bibî. Geleka. Wexta ku tu hinekî tu tu zorê li însan bikê tê bibînî ew maden derket. Hinekî zorê lê bike. Û em em li wê dikin ku ew însanê hanê ne tu bê. Em vê gotinê dibêjin, Xweda vê gotinê dê me da ku em xwe behs bikin. Ku ew însanê hanê ê ku dema zor lê bê kirin û madenekî xerab derkevê ne em bin. Em ew kesê ha bin dema ku zor me bê kirin, çiqas zor me bê kirin Mesîh derkeve. Timî Mesîh derkeve. Ne kesekî din. Wek ku Bûlis got, Ne ez dijîm, lê Mesîh di min de dijî. Çiqasî xeter e ku însan bi xwe dikeve dema ku karna dike, bi fikrekî jiyan dike dûrî fikr û daxwaziyên Xwedê. Gelekî xeter e. Wexta ku karekî dike ji wê daxwaziya Xwedê ye. Wexta ku bi fikrekî jiyan dike di fikrê wî de ev fikrê Xweda ye, meşîeta Xwedê ye. Lê pir dûrî meşîet û daxwaziya Xwedê ye. Ev însanê hanê bi xwe dikeve, ne bi kesekî din. Gelekî bêlî ye wexta ku tu temsîlî li mirovan dikî. Pir bêlî ye tu temsîlî li zarokekê dikî. Zarok bi xwe nas dike. Eger tu jê hez dikî bi rastî tu jê hez nakî. Zarok ya çawa mezin û çawa Xwedê. Ev însanê hanê ê ku bi fikrekî, bi bi rêkê dimeşê, di fikrê wî de daxwaziya Xwedê ye, bi fikrê wî emrê Xwedê dijî tînê lê emrê wî ye, daxwaziya wî ye ne ê Xwedê ye. Ev însanê hanê bi xwe dikeve. Ji ber ku Xweda hukm nake li ser derve, li ser tiştê ku ji derve te xuya dike, tê xuyakirin. Lê belê Xwedê li dil dinere. Xweda li dilê te dine. Xweda li ser dilê te terkîz dike. Tê bîra me, em tev tê bîra me Xweda çi ji Samûêl re got, ji pêxember Samûêl re çi got Xweda dema ku çû yek ji zarokên Yessa mesih bike ku bibe melik li ser cihûwan. Ta çîroka Dawid. Ta ku Xweda ji Samûêl re got ji ber ku ne wek însan dinerê, ji ber ku însan li çavan dinerê lê Xweda li dil dinerê. Xweda tu carî na nanarê ka bi çi dikê. Xweda dinarê ka dilê te li çi digerê. Jinek ji nebiyek hat du fils da. Wexta ku dihatin diyariyên xwe li perestegehê heykel didan. Wê jinkê du fils dan. Mirovên din zîv û zêr danîn. Tava jê re got ku ev çi ye? Te tiştekî pir hindik da. Mesîh got, Vê ji nebiya hanê ji we teva bêtir da. Çima? Ji ber ku daxwaziya dilê wê bi nûbitê werê Xweda pîroz bike bi wê dana xwe û hemû tiştê li ba xwe. Têva pîroz cîkî din dibêje dibê ji ber ku Xwedan Wî şad bi kê? Ew mirovê ê ku bi dilşabûnekê didê. El-mu'tî el-mesrûr, ew ê ê ku bi dilşabûnekê didê, Xweda pê şad dibe. Nabêje ew ê ê ku pir didê. Xweda nanerê ka tu çiqasî didê. Xweda dinerê ka tu bi çi dilî didê. Xweda li derve nanerê, li ser ji derve de hukm nake. Xweda li dil dinerê, ji dil hukm dike. Dilê te çi tê de ye? Dilê te çi dixwazî? Armanc, ehdafê dilê te çi ne? Xweda li ser wa hikûm dike. Wexta ku mesele bi vî rengî ye, wexta ku Xweda li dil digere, wexta ku gereke ez jî bi elaqetê xwe bi mirovan re bi dilekî pak bi wan re elaqeta ava bikim, îcar were em wek Dawid bêjin. Em wek Dawid bikin qêrîn, em bêjin wek di Zebûra 51 de ayeta daha dibêjî, Ey Xwedayê ku dilan lêkolînê dike û ramanan diceribînê, dilekî pak bide min û ruhê di hundirê min de nû û serrast bike. Xtebirnî ya Allah we'rif qelbî, tehinnî we'rif efkarî. Xweda Dawid dibêjê dibê, Qelben neqîyen ixluq fîye ya Allah. Dilekî nû. Di min de nû biafirîne dilekî nû û rihekî rihekî nû rihekî bo serrast be ruhen musteqîmen ceddid fî daxil di hundirê min de nû bike. Ber ev duaya me be, ber ev xwesteka xwe be ku îro em ji Xweda bixwazin. Werin em pê bisekinin û em vê xwesteka hanê bi hev re em vê xwesteka hanê ji Xweda re bêjin. Em ji Xweda bixwazin ku dilekî pak bide. Ruhekî nû, ruhekî serrast di hundirê me de nû bike. Çavê xwe bi hev re damirînin û van gotinê hanê ji kurahiya dilê xwe de ji Xweda re bêjin, Ey Xwedayê min! Ey Xwedayê ku dilan lêkolîn dike, fehs dike û ramanan diceribîne, dilekî pak bide min. Ruhekî nû. Ruhekî nû û serrast di hundirê min de nû bike hê Xudan. Xwesteka me ev e hê Xudan ku tu karê xwe di hundirê me de, di dilê me de tu karê xwe bike ya Xudan. Tu wê derfetê bide me ku em karîbin emrê te ne emrê xwe bi cî bînin. Daxwaziyên te ne daxwaziyên xwe em bi cî bînin. Wê derfetê bide me ya Xudan dema ku mirov ji me ve nêzîk bibin, dema ku ya Xudan mirov têkiliyan bi me re ava bikin, dema ku mirov bi me re bidin û bistînin, dema ku zorê li me bikin ya Xudan tu derkevî, tu bê xuyakirin, dengê te bê bihîstin hey Xudan Îsa Mesîh. Em te pîroz dikin, em te spas dikin ya Xudan ji ber ku te bi vê nameyê te îro me pîroz kir, bide me ku em karîbin bidin xwişk û birayên xwe jî, em wan jî pê pîroz bikin, jiyana wan jî pê pîroz bibe bi navê Xudan Îsa Mesîh. Nimeta Xudan Îsa û hezkirina Bavê me ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomînê. Gelê Xudan dibêje, Amîn, amîn. Hallelûya.